رێخستنên navdewletî namek ji netewên yekbûre bibûneya derbasbûna salekê di ser dagîrkirina grûpên çekdar ji her du bajarên Girêspî û Serêkaniyê re rêkirin. Di nameya rêxistina da behsa rivandin û girtin û kuştena grûpên çekdar li her du bajarên Serêkaniyê û Girêspîyê dike û daxwaz ji Tirkiye kirin ku bi erkê xwe li deverên ku grûpên çekdar kontrol dikin rabe û daxwaza derezkirina komîteka lêkolînî serbixwe kirin ta ku binpêkirinê li deverên dibin kontrola grûpa da tomar bikin. Grûpên çekdariyên ser bi Tirkî ve di darvekirina meydanî û rivandin û kuştin, her wiha tobarankerina navendên tenduristî û cihên neşteciyan da berdewam e. û di valakirina bajar û gundan ji Kurdê resen berdewam e. Serbarkirin ku grûpên çekdar di destdirîjî û rivandina jina de jî berdewam dike. Li gorî Komîta Lêkolîna Serbixweya Taybet bi Sûriyê belav kiriye ku piştî rivandin û eşkenceya grûpa Sultan el Murad jinê Kurd ra li bajarê Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê li cem jinên Kurd li deverên dibin kontrola grûpên çekdar da di rileşiyak beramberî peyan hate durustkirin. Her wiha jinekê ji rêxistinê re eşkere kir ku dema lêkolîna bi wê re dihate kirin, grûp û polîsên Tirkî jî hazir dibûn.